Ferîd Esasert endamê Serkirdatiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan di daxuyaniyeke rojnamevanî de ragihand, Bi kiryar heta noke çû projek nehatiye encamdan, belê heta noke çû rêgiriyeke yasayî yan siyasî li beramber çi hizbekî de nîne ku boçona xwe li rêya nexşe rêkekê yan çareseriyekê derbibirin û bo wê çendê bizava wê çendê dikin ku çareseriyê bo kêşeyan bibînin. Belê diviyaba ew projê siyasî yan nexşe rêka wan hilbijartî digel layenên din yên siyasî kirbane di çarçovekî diyarkirî de. Asaser takîd kir ku eger sehkeyne wan hemî rêge çareyan di hemî wekû êk in û êk armanc hene û ew jî dirbaziya herême ye ji qeyrana siyasî ya têkeftîn. Belê di demekî de cudahî di nava projeyan de heye û xalên hevpişik jî di zor in. Lewma divêt hemî layenek kom bibin û nexşe rêke xwe yan projê xwe bo layenên dî ron biketin. Divêtin hemî layenek li ser projeyekî rêk bikevin û Aros Esaset amaje bi wê çendê jî dik ku her çareseriyeke bo rewşa Herêma Kurdistanê hebitin, divêt berjewendiya her pênc layenên siyasî têda bitin da ku hemî pêşdar bin di çareseriyê de. Eve ji layekî û ji layekî dî û piraniya layenan nermî diyar kirîne ji ber ku demekî kêm maye bo hilbijartinan û ev rêkeftina bihête kirin di navbera layenên siyasî de bo demekî diyar kirîne heta ku hindek dam û dezgeh bi şer'iyane careke dî karûbarên xwe bi rêve bibin û esaset ew çende jî nimûne pirleman dubare bihête karkirin çu tiştên wisa nehêne guhartin berova jî hikûmet jî xwe di gelek babetan de têkil nake ji ber ku demê wî jî zor nemaye û divêt her ji noke layenên siyasî xwe berhev bikin bo hilbijartinan û layen bizavê dikin ku kêmtirîn kêşe di vê demî de bihêne rûydan û bi wê ruhiyetê dişên bigehne armancan ku ew jî rêkeftin e û eger layenekî bivêtin bi tenê berjewendiyên xwe berçav werbigritin çî pê nevêtin çi rêkeftin nahêne encamdan nexasma ku çareseriya kêşên siyasî girêdayî her pênc layenên siyasî ye.